Dawîtê Şemo, Bineliyê gundê Qundesazê me, tîva 1986 da ez dixebtim servêrê mektebê. Servêrê mektebê. Mekteba me de hîn dibin 120 zarok. 120 zarok gi zarokê Êzdiyan e. EPC zarokê me pêşiya her şaxê kete nav millet nêzkaya 280 şagirtê bûn. Zarok, zarok bûn. Eza çaxê hîştin herekî yalikî da çû niha mane nêzkaya 120 zarok. Ji neheya Aragatê gundê Êzdiya wekî vira 11 gundin zarê şagirtê lapî zaf hîn dibin gundê Riya Teze. Û em gele razî ne ji Ermenistanê wekî îznê didin. Xêncî bi zimanê Ermenî, Rusî, Anglîsî esa jî îznê dide li edê du derza her mektebek zimanê dê, zimanê Êzdikî em hîn dibin. Wekî wedekî kitêbê me kêm bûn. Lê bi saya serê wan camê re wekî çerçerî kitêb dane nişerkirinê niha bar bikî koma dersxana duda hetanî 12 kitêb hene. Hinekî kêmasî rast e kitêba de heye lê em ê bine safî kirin. Gundê me de dijî nêzkaya 950 bende Êzdî. Sed mal gij hatine ij haya Ermenistana Rojava wekî niha ew erdê wî destê Tirkiyeyê de ne, gij wê derê revînê hatine tîva 1825 de. Gelek cemata me wekî her şaxê pêket hatine vira, wisa jî gele Êzdîxane wekî niha qeza Aragatê de 11 gundê Êzdiya hene. Bar bikî ji wan giçka zaftir gundê Riya Teze. Ez bona yekê dêm Riya Teze çimkî berê digotin Qundesaz niha hatiye gastinê biye Riya Teze loma dêm Riya Teze. Êpêce cemet wekî wê ber televîzyonê çaxê bibînin bizanbin Riya Teze kîjan gund e. Em îro şan e bi saya Laliş TV wekî tamamiya Êzdîxanê em nas dikin kî derê Êzdî hene kî derê tune ne. Îro ew ça divê zaf tiştekî baş e bona millet. Zaninê wekî kî derê çi ard edetê Êzdîxanê tê kirin dê. Bona Eyda Êzdî, Eyda Xirdinewî hemû derece wekî televîzyona Laliş TV ber televîzorê hemû kesa, hemû gundiyan, ne ku tenê gundê me hemû gunda de tê dîtinê. Ez jî mekteba Qundesazê de dixebitim. Ne ku ez tenê miletê me de bende ne wekî vira dixebitin. Ji vê mektebê de gelek xwendkarê baş derketine wekî nivîskarê baş Eskerê Boyîk, Çazoy Boyîk, Mîranê Okê, Şikilçiyê baş. Esa jî Xaltê Celîl, Sêrojê Celîl, gelek bendê me, xwendkarê me hene lê sed yazix wekî herekî niha dewletekî devleteka devleta Rusyayê de dimînin yê Ewropayê hemû Ewropa wekî cemaet wê derê derbas dibin. Îro ez gele şame wekî berê zarok nedihîştin dê bava wekî badana mektebê de hîn bûne. Niha tiştê lapî zor wekî dê bav dikine ser zarokê xwe wekî ese ese hîn bin. A îro dîsa ça divê wedê kinîçûna bûn, egzama bû. Çima zarokê me wekî nîvê zav keç bûn, kişk hazir bibûn û hatibûne mektebê de wekî atestatê xwe bistînin, paşê bikarbin, hîn bin. Îro devleta Ermenistanê de wekî em dijîn, ewan camê re hela tu kesî re tiştekî xirabî negotiye. Navêje wekî ewî zimanê hîn nebe, ewî zimanê hîn dibe. Gele derece dajê kiriye ser xwendkarê me wekî dikarin, hergê dikarin bi zimanê xwe îstoryayê jî, matematîka jî, fîzîka jî, kîmya jî wekî bi zimanê xwe hûn bikarin bidine nişarkirinê. Pirs tune, hûn dikarin bi zimanê xwe hemû tiştî derbas bikin. Lê bona wê yekê gele razîbûn tune bû, hela yê em negihîştine wê dereceyê wekî înstîtûtê me gerikê hebin bi zimanê êzdikî, hamalsaran gerikê hebin bi zimanê êzdikî wekî zarok bikaribin hîn bin. Bona wê yekê em razîbûna xwe me dayê wekî zimanê dê naybîrkirinê ladê Her mektebek du ders min pêşê de jî got wekî hîn dibim bi zimanê dê, ew jî dîsa tiştekî gele mezin e. Mektebê de min got wekî dixebitin şeş êzdî, wekî ma hîn gişk 18 hev ermenî ne, gişk bi xwendina bilind kuta kirî dersê didine zarokan. Berê rast e Koma deha kuta dikirin yan teknîkum kuta dikirin dihatin hîn dibûn lê niha asa nîne. Niha asa bîye gişk xwendkar bi dîploma înstîtûtê yanê ya amalsaranê kuta kirî û niha zaroka dine hînkirinê. Gere sabin êziyê me berê ça namûs bûne, dîsa sa namûs bisekinin. Aqil bin, mal bin, hal bin, em nava fela zanin, em fele yek in. Bira nevêjin raznîsê nekine, ortê nevêjin. Wekî raznîse heye orte file başqe, em başqe, em gi yek in. Em xwe xwe yê Hayastanê ne. Em bimînin Tebdîsê kurê min. Yek kurekî min selê davêle niha Tebdîsê de, kurekî min brîgadîrê la şênka mezin e. Kurekî min jî kafêr mafêrî wî hene, maxazî wî hene. Qîza min niha Gêrmanya ye kurê min. Zevê min xûdojnîk e. Ew ke navê wî Mîran e. Ew ke xûdojnîkê dike min re min re aha nîne aha ye. Min re zev rind e. Zarê min şikir sê kur qîzekî min heye. Qîza min Gêrmanya ye. Dê her sê kurê min tedwîsê dane. Ew jî Xwedê nasin wî. Ev çi ye? Lê. He? Acêb in, ecêb in. Çira Xwedê nahebînim serê min qurbana Xwedê ke tu sibê razî destê xwe dişoyî heta nekî Xwedê na nevêjî Xwedê tu saetê bidî zarê min, kurê min, mala min, qapiyê min Tu nikarî ser çavê xwe bişoyî. Kurê min heta radin ser çavê xwe dişin gazî Xwedê dikin. Navê kurekî min Rostem e, navê kurekî min Casim e, navê kurekî min Razmîk e, navê kurekî min jî Sêvdîn e. Navê qîza min Natêla ye, navê zavê min Mîran e. Erê şikir iha nînin em iha ne. Baş in em gitirî ez hatime daçê ser mezela. Em hatine ser mezela vira eva tam taş yê min in. Em tên diçin vira ya Xwedê me bêyî Hayastanê jî neke û Kurdistanê jî. Em wira dijîn ne file xirab in me re ne jî kurd. Wexta em xirab bin Ew ê jî xirab bin. Lê wexta ez pak im, gişkê pak bin cara min. Wexta ez xirab bim, zara min min nahebîne wexta ez xirab bim. Yek meriya nahebîne. Saeta min gerekê em wisa qenc bin wekî hemû milet meriya bihebîne. Ez şikir davol nîme, zev û çîn min û got qedimêrî wisa davol nîme. Ne kîsa davol nîme. Em vira vira bûme, vira dimînim. Ez xwişka Marat im. Ez min re aha nîne, aha ye. Em nava fila de dimînin. File me re mînanî ça bira û kur. File ne xirab in me re, file jî baş in. Em davol û çîn davol nîne ji miletê xwe û ewko xwe. Rast e miletê me ha ketê hev bela bû. Herekê çû Ursêtê, Fransiyayê, Gêrmanyayê. Niha qîza min xwe xwe Gêrmanyayê mêrê ji xwe dojnîke. Min qîm têlevîzyonê. Nîşan didin. Berê şikir me re zaf rind e. Eva jî git tamê min in. Eva git tamê min e. Em hatine mezela de akuşkê yêvro manî avî tê de em teze çêkin em îca herin dîsa. Ew ê dînê xwe dertên, yek dînê xwe dertên. Ew in ça divê dînê xwe nahebînin. Lê em êzdî ne, em dînê xwe dihebînin, ça êzdîxane Dînê xwe em dihebînin çawa lazim e. Lê em nava fela danin. Em fela niha gi yek in. Me re gişk yek in. Em raznîsê nakine orta me û fela. Raznîsa tam qewimêrî wisa nîçîvo nîye to. Û zev rind e kurê min. Me re baş e. Ê Centegulî kî tu ça çûyî Tîflîsê? Em zan ça çûne Teflîsê de kurê min. Wexta ha dinê bêjim ha hev ket. Ha riya Gêrmanyayê vebû, riya qenc nevîne ke ew rê di vekir. Em nava Ermenistanê de me re aha nîn bû, aha bû. Me re zaf baş bû. Lê wexta ka he bela bû herekê çû Fransiyayê, çû Gêrmanyayê, çû Îtalyayê gişk bela bûn. Em jî zarê me gişk Tedrîsê niha dixebitin, tamê me, taşê me, hebûna me min re anîne aha ye. Zaf rind e. Eva ziyareta tê çêkirinê ser hîmê mala ocaxa Şêxû Bekir. Mala Şêx Hemzê. Şêxê Şêx Hemzê hatiye vî gundî de ji gundê Mîrekê vî gundî de şêx tune bûne. Çaxê eva gunda hatiye êwiriye, eva gunda hatiye sala 1826 a. Em ji deşta Kerbelayê gel qiriyê xilas bûne. Dewleta Îranê ve paşê dewleta Tirkiyeyê ve hatine derketine vê yerê de vê yerê de êwirîne. Pêşiyê me em hatine tevî mala Kok Axa. Tevî mala Kok Axa Ji mala Kok Axa Rizgan Axa kalkê me bûye. Pîrka me qîza Rizgan Axa bûye Almast Xanim. Mala Şêx Hemzê Şêxê Şêxûbekir ewna tevî mala Kok Axa hatine, hatine Mîrekê Êwirîne. Mîrekê Êwirîne Nikarim bêjim çiqas sal mîrekê de mame. Gundê me de şêx tune bûye. Gundê me mala Şêx Hemzê ça şêxê Şêxûbek re ji mala Kok Axa hêvî kirine herge gelek dibêjin Kirrîne anîne vî gundî, eva ocaxa vî gundî de hatiye sazkirinê. Saz bûye, cimeta vî gundî gelek ev ocax hebandiye. Şêx Hemzê wexta çûbû rema Xwedê de, cimeta me, cimeta vî gundî biçûk mezin a serê bavo son dixwar. Yanê Şêx Hemzê haqasa hukmê wî, haqasa qedrê wî, haqasa şêxaniya wî, terêqtiya wî, haqasa hukm kiriye ser cimetê, wekî cimeta me wexta Rastî hevdu dihatin, son dihate ortê de serê bavo son dixwarin, serê Şêx Hemzê son dixwarin. Ez zaro bûm, me rind tê bîra min de hatin mexmelê Şêx Hemzê wexta hildan, teze kirin, tabûta Şêx Hemzê kevir kevir bûye. Vekirin 30 sal derbas bûbû, wexta vekirin Şêx Hemzê ça çav kiribûn, isa jî tabûta xwe de ça çav kiribûn, isa jî ça qey tê bêjî teze çûye rema Xwedê de. Gelek maleke bihirî bûye, gelek maleke zane bûye, gelek maleke ilmdar bûye, maleke gele zane beyt û qewlê. Terêqtiyê bal wana gelek gelek hebûye, gelek mezin bûye. Cimet pey wana her tim çûye, cimetê her tim qedrê wana girtiye, cimetê her tim gudariya wana kiriye. Îro jî ser vî hîmî dinya walgeriya, dinya hilwisiya, vira erdhej sala 1888 de erdhej bû, temamiya dinyayê zane. Çetnayî hatin, dewleta Sovyetê hilwisiya, emir çetin bû, cimetê nikaribû ebûraq bikira, gelek Derketin, derketine çolê wekî ebûraq bikin. Ez wî emrê çetin derên. Ez ji wan nefera yek jî mala Şêxê Şêxûbekir bû, mala Şêx Îslamê bû. Wekî derketin zarê wana Neferê wana wana jî derketine Almanyayê, bûne mihacir de, bûne destê xwe dest ocaxê xwe û mala xwe berdan. Şikir roja îro re wekî îro karibûne wekî dewletê başqe de zar zimanê wana nizanbûne lê gihiştine wan armanca, wan tiştê baş, wan Serxwebûnê wekî dikarin dewsa hîmê kal bavê xwe de ziyaretê çêkin. Eva ziyareta ziyareta Şêxûbek Ocaxa Şêxûbek e. Ser hîmê Ocaxa Şêxûbekir tê çêkirinê de Mirazê Şêx dike. Mirazê Şêx Rizgan e. Rema Şêx Adê gora Rizgan be. Ciya Rizgan cenet be. Rizgan cihal cihal çiya rema Xwedê de. Merivekî xwendî, merivekî bîlan, şêxekî gelek maqûl. Caltiya xwe de çû rema Xwedê, sê kurê wî peyman, cal cal zarotiya xwe de ewana jî derketine Almanyayê. Îro Xwedê bextê wana re be, wekî dikarin gundê Riya Teze de berê Qundesaz, navê gund Qundesaz bû, wî gundî de ser hîmê Ocaxa Şêxûbekir ziyareta Şêxûbekir çêdikin bi qaydeyê curê ziyareta Lalişê. Ev şan e, timamiya gund şa ye. Eva çend cara timamiya gund tov dibe ber ziyaretê. Rojê kifş qurbana didin seba çêkirina ziyaretê. Tiştekî baş e nava milet de. Tê xayîkirinê wekî tê kifşê wekî milet dikare erz, edetê xwe, terîqa xwe, dînê xwe bikaribe xayî ke miqatê dînê xwe.